Bay bêxem yê havînê ku çend rojberê agir bi can û bedenê me ser demîr xistibû, niha jî li goristana gundê Kelekê yê Şemrexa Mêrdînê weke gumanbarê ji kiryara xwe poşman, desmala bi kêlika merzelê wî ve ye nerme nerm dihejîne. Vîta dergehê xwe xwer birgê, dergehê wan hatiye girtino. Desmala ku bi kêlika gora wî ve hatiye girêdan jî ala bêmiraziya wî ye. Lewra heke ew tofan li ciwaniya wî ranebûba, îro nîşaniya wî bû. Lê şewata zeviyan gustîlka mirinê xistilîkên wî, mirazê wî di çavên wî de ma, di şûna dengê def û zirneyan ji gundê wî dengê şîn û girî û zêmara bilind dibin û digihîjin qebra wî. حتى نشانياي روكويرو نشانياي ابا مساعتاوي مغريسكاويش خصي دستي خواه Ev gustîl û ev saet yê meserin di destê te. مثلا ابياش قملقي عشيري عيدت كريبو مقوي خير جينادي ازي الخوكم ابياش شفيا عشيري برسون تاشيبو دا سري خواه بنا خويداناوي جيتي درگستیاوی هات کمچه آوید سر درگستیای خود آوید برد گوش دیولاوی متخنی برا مزل نکب مزل دگو مأزو مراده منو مزل به هف نبو مراده مزل باخا صار بو مراده منو مزل لوی دنیا به هف نبو قی آخی جمع بیترج مزل حس کر آخی بری میوش خور بر Dema şewat ji gundê tobiniyê dest pê dike, şivanê tobiniyê hewar dike ku wî rizgar bikin. Meser demir û birayê wî Eşîr jî di tev de 10 qurbaniyên ji gundê Kelekê bi hewara şivanê gundê cîran ve diçin. Lê şivan jî di tev de ew di agir de asê dimînin û dişewitin. Ala korte mara babam gista gisa babu kacha ala korte mara babam gisa sabe gisa bale le sabire agse gutin gasbon qarek عشان بينا امبولانسات وانا اسكرات وكسي وان خلاص نكر Niha cenazê her 10 qurbaniyên ku hêj di bihara emrê xwe de bûn, wek remza karesatê û payîzek zuhatî li kêleka hev hatine defin kirin ku her yekek çîrokek ji mirinê girantir li pey xwe îştine. Ez bemrim xame ez bemre إيرو نمرة إيرو نشاناوي بو تعزياوي Gence me vakti çu şivan o fırtına gence me çebu o agırvan çevirmiş kuru şaviti. Di encama şewata zeviyan da li gundê tobiniyê 2 kes li her berê 3 kes li Kelekê 10 kes bi giştî 15 kesan canê xwe ji destan. جبور روحي تمام الشهيد وصالحها جبور روحي بام رحمتها الفاتحة مع الصلاة. Li her sê gundan jî niha şîna miryan tê gerandin, dua ji birîndarên birînxedar re tên kirin. Li gorî dîvçûna destpêkê şewat ji têlên elektrîkê derketiye û biba û bablîsokê re gur û belav bûye. Di encamê de jî li Mêrdîn û Amedê 15,000 donum erdê çandiniyê kimitandiye. Niha lalîkî tespîta zirar û ziyanan tê kirin, li hêlek din jî lêpirsîna berfirekirî dewam dike. Abdulselim Akinci Rûdaw, Mêrdîn.